Ji ber xirabûna aboriya Tirkiye bi hezaran karmend di nav tengasiyan da derbas dibin û yek ji van jî Adem Yavuz e. Yavuz bi xwe li Amedê di karê tenduristiyê de dixebite. Sê zarokê wî hene û li gel xêzana xwe 5 kesin. Zarokên wî diçin dibistanê û xêzana wî jî kebaniya malê ye. Debara malê tenê li ser Yavuz e. Ew radigîne ku mûçeyê ku digire ti gav têra wan nake. Na têra me nake. Em mehê maîşa xwe em dirên em memurên endamê memurtiyên lê belê ekonomiya bakanlığê yanlış dike yanlış divêje. Em ekonomiya xwe cêba me ye. Konfederasyona Sendikayên Bigiştî KESK ji ber rewşa aboriya karmendan li Enqerê çalakiyeka girseyî li dar xist. Yawuz dibêje em jî dixwazin di vê derê da dengê xwe bigînin desthilatiyê. Evet, aboriya xwe em bînin ziman ji bo gelê me û ji bo gelê Tirkî ji bo gelê hemû dünyayê ra em xwe îfade bikin. Em bi wî hawayê hatinin. Li Herêma Kurdan û bajarên Tirkiye gelek karmendên sendikayan hatin Enqerê û li qada Tandoğan mîtingeka girseyî pêkanîn. Deniz Araç ji Mêrdînê wek karmendê sendikaya giştî ya belediyan û Adil Karataş jî wek karmendê sendikaya mamostayan ji Sêrtê beşdarî vê mîtingê dibin. Ketî asik teng û ev li her derê jî li Mêrdînê jî li her derê jî aborî gelkî sıkıntı zor nema geçima gel debi nema maaş tera gel jinakı tera emekli zaten perişan uyu emekli Mêrdînê kiryakê niye xwe nikavide artık. Tabii pirsgirêkê Sêrtê ne tenê aboriye. Aborî tenê nabe. İro li Herêmê tiştên li dijî mirovatî ji tên pêkanîn. Em dixwazin wan jê bînin ziman. İro gel bi îrada xwe ji xwe re şaredera dibijêre lê em lê dirênin van şaredarê me bi awayekî tarafê serdikê distînin û wana bi çav dikin wekî qayûma davêjin em danin vî jî bîne ziman. Partiyên siyasî jî piştgirî dan mîtînga keskê. Rayedarên keskê jî li vê derê hişyarî dan hikûmetê û ragihandin ku hekê ji aliyê hikûmetê ve gaveka erênî neyê avêtin ew ê van çalakiyên xwe bidomînin. Lê ji aliyê hikûmetê ve heta niha jî ti bersivek nehatiye dayîn. Eyûp Demîr, Dengê Amerîka, Enqere.